Silav hevanno roj baş, evar baş, hêvîdarim hûn baş in. Ka ez pêşî dengê xwe kontrol kim, hûn jî komîser hev bibin, em helê hev bipirsin û em wisa dest bi bername bikin. Îro jî bernameyekî têr û tijî heye. Awdîyo baş e, deng baş e. Hevanno, niha li rojata navîn av dikele, agir germ dibe, êrişên İsraîlê yên li ser Îranê hatibûn plankirin eşkere bûn. Gelo ev di qada navnetewî de skandal e yan ev jî perçeyekî projê ye. Yani gelo dibe ku İsraîl plana xwe ya A amade kiribe, plana B amade kiribe, plana A pêşî eşkere dike, İranê dixapîne, welatên alîgirên İranê dixapîne, paşê jî dema ku firsen dît plana B dixe dewrê. Ez di vê qenaatê de me, belkî we bihîstiye. Plana top secret ya veşartî ya İsraîlê ku bi Amerîkayê re parve kiribû, bi wan şêwirî bû, Amerîka jî bi hevalbendê xwe re parve kiribû ev plan. Tabi hemî bawekê dizî pêk hatibûn. Çi bû? Di dawiyê de ket çapemeniyê. Çawa eşkere bû? Çawa gihîş çapemeniyê? Niha ev di qada navnetewî de weke skandal tê pênasekirin. Lê ez wisa nafikirim. Ez dibêjim ev jî perçeyekî planê ye. Ka İsraîl li pê çi ye? Çünkü dewletên weke İsraîl, Amerîka ne mümkün e ku bikaribin rê bidin vê meselê ku were eşkere kirin. Yani ne ew, yani ez bawer nakim, neket serê min. Niha mesele çi ye? Mesele İsraîlê gav bi gav, deqe bi deqe plan kiribû çawa balafirê xwe radike, çawa êrişê ser İsraîlê dike, kîjan heremên İsraîlê pêşîş xwe re dike hedef û hatta detayê wî jî heye. Yani balafirên İsraîlî li hewayê çawa dikarin sotemenî dewr bigirin, plana vê jî hatibû kirin. Îja tabî ji Amerîkayê, ji Kanadayê, ji welatên cuda alîkarî jî digire, hevalbendên İsraîlê hene. İja ev plan gihîş berdestê çapemeniyê. Ama tiştekî heye em dizanin, Donald Trump alîgirê İsraîlê ye. Yani amade ye tamamen sedî set pişkirî bide İsraîlê ji bo êrişê ser heremên cuda yên İranê bike, hatta rejima İranê temamî serûbin bike ji ortê ji holê rake. Em vê yekê dizanin. Lê alîgirên Biden, Partiya Demokratan ji İsraîlê xwestibûn ku heta hilbijartinên Amerîkayê bisekine. İdare bike êrişê ser İranê neke, meselê tevlihev neke. Hilbijartinên Amerîkayê kengê pektin? Pêncê mijdarê. Yani Amerîka ji İsraîlê xwestibû ku heta pêncê mijdarê nekeve nava êrişên li ser İsraîlê. Lê mesele ne ew bû? İsraîl ısrar dikir, dixwast êrişê xwe ser İranê pêk bîne beriya hilbijartinên li Amerîkayê. İja hevanno. Ev mesele eşkere bû. Niha di qada navnetewî de serûbinbûnekî çêbiye, dünya tevlihev biye. İran jî li aliyê xwe hewl dide ji xwe re hevalbendan çêbike. Yek ji hevalbendên ku dewleta İranê serî de diçe cemê dewleta Tirkiye ye. Çünkü ev demekî ye dewleta Tirkiye li dervey projeyên Amerîkayê û Awropayê hatiye hîştin. Li Kudrê civîn çêdibe. Hatta mesela Kıbrîsê de jî dewleta Tirkiye li derve hatiye hîştin. Bifikirin ku li Kıbrîsê plana dewleta Tirkiye avakirina du dewletan bû. Yani Kıbrîsa Tirkiye û Kıbrîsa Roman. Lê niha plan heye ku tamamen Kıbrîsekî mezin çêbibe û herema Tirkiye jî bibe federasyon. Ev têwî manê ku projeya dewleta Tirkiye bi temamî tek jî dagirkeriya wana li wê derê bi dawî dibe eger federasyon li Kıbrîsê pêk were. İjar wekî din jî faydeyên dewletên hegemon yan jî em bêjin dewletên rojava jê re dibêjin. Çi ye? Amerîka, Kanada, welatên Awropayê ê ku menfaetê wan li rojata navîn hene. Ev dewletên rojava deriya spî ji xwe re bikartînin dewleta Tirkiye ji vê projê re dibêje Mavî Vatan. Derve vê projê jî hatiye hîştin dewleta Tirkiye. Ne dikare keştî xwe bibe wê derê, ne dikare li wê derê lêkolîn pêk bîne di binê deryayê de. Halbuki derya normal aydê temamê dünyayê lêberê pêşî li dewleta Tirkiye girtine û nikare biçe li nêzî herema xwe jî lêkolîn pêk bîne
kaçeva bikare be ji enerjiya binê derya spî fayde bibîne. Niha ev hemî li aliyekî ne em hêdî tên ser hilbijartinên Başûrê Kurdistanê jî ew ji bo me gelekî giringin, qedera me tayîn dike. Îja fikrê me di derbarê van hilbijartinan da çi ye? Çavkaniyekî me heye deqe bi deqe, saniye bi saniye hilbijartinên Başûrê Kurdistanê eşkere dike. Ez ê wê di her fersendî de ji wara bixwînim, eşkere bikim. Niha mesela em ê werin ser mesela vê skandala navnetewî de şifrebûna planên İsraîlê yên li ser İranê. Mesela ez niha li ser ekranê vê nîşane bidim, rêjeya beşdariya hilbijartinê li Başûrê Kurdistanê bi çi şeklî ye? Li Silêmaniyê sedî şêst însan tevlî hilbijartinan bûn. Li Hewlêrê sedî şêst û pênc, li Duhokê sedî heftê, ev gelekî bilind e, gelek baş e jî. Li Helepçê sedî şêst û yek. Ev çi nîşan dide? Li gorî hilbijartinên beriya niha rêjeya tevlîbûnê gelekî bilind e. Êdî em nizanin kîjan partî bi ser dikeve, lê ez di wê qenaetê de me ku rewşa îro, statûkoya îro naguhere. Li rojata navîn hûn nikarin tu dewletekî nîşanê me bidin ku bi rêyên demokratîk bi hilbijartinan lê guherîn pêkite. Hikûmet diguherin. Li Iraqê mesela hikûmet her çend biguhere jî li wê derê dewletên serdest hene tüm hakimiyeta xwe didomînin. Yani ev formalite ez bawer nakim cî bi cî bibe, ez bawer nakim were cî. Yani mesela piştî çend saetê din encama hilbijartinan diyar dibe. Encamê nefermî. Encamê fermî û komisyona hilbijartinan di nava 24 saetan de eşkere bike. Ya sibê ya du sibê ya jî hefteya pêşme. Lê niha di van deqeyan de deng têne jmartin. Ka ez binêrim wan çavkaniyên xwe. Li çavkaniyê xwe binêrim, deqeyên dawî ez ji bo were parve bikim. Mesela hevanno. Çi çêbiye niha erê niha hêjmartina dengan dewam dike. Li her derê ku sandûq lê hatibûn danîn, li dibistanan her kes çû dengê xwe bikaranî. Çend kesên li Başûrê Kurdistanê cara yekem çend kesan dengê xwe bikaranî. Ev gelekî mühim e. 124,000 genç ciwan cara yekem dengê xwe bikaranîn. Piraniya van ciwanan üniversite xilas kirine. Lêbelê bêkarin li malê xwe ne, li wê derê ne fabrîqe heye, ne sazî, dezgeh hene bikarbin tê de bixebitin. Ev ciwan çûn ser sandûqan dengê xwe bikaranîn. Lê gelo ev ciwan çi qas alîgirê guherînê ne. Yani guherîn çi ye? Hikûmeta îro ya di destê PDK de biguhere û hikûmet bikeve destê partiyên cuda. Partiyên cuda di serî de di rêza duyem de Yeketên Niştimanê Kurdistanê heye, Nifşanlû heye, Goran heye. Ka em binêrin wê çawa bibe. Anha encam ne diyare? Ji ber vê yekê tiştê ku kes ji wara dibêjin şaşin. Yani goh nedin çapemenî. Çapemeniya PDK doh jî diwan hilbijartina de hindik mübalağa kirin. Dengê xwe zêde nîşandan. Komisyona hilbijartinê müdaxale kir. Beyan kir ku tiştekî wisa tune encamê ku çapemenî nîşan dide nerastin. Mesele bi vî awe. Mesela li Sînorê îdareya germiyanê mafê dengdanê yê 101,000 kes hebû. Rêjeya dengdanê li wê derê gihîşt sedî şêstî. Ev mühim e. Li gorî rêjeya dengdanê li her çar hereman yani Duhok, Silêmaniye, Hewlêr, Helepçe nirxê kursiyan diyar bû. Mesela tu çend deng bigirî ku tu dikarî heqê kursiyekî bi dest bixî ev jî gelekî giring e. Li her bajarî nirxê kursiyan cuda ye. Mesela tu li Helepçe 10,000 deng bigirî heqê te kursiyekî çê dibe ama tu 10,000 li Hewlêrê bigirî heqê te kursî çê nabe. Di vê çarçovê de li Hewlêrê ji bo ku tu bikarî bir kursiyekî bi dest bixî dibe 14,000 dengê te hebin. Li Silêmaniyê dibe 15,000 dengê te hebin. Li Duhokê 16,000 deng. Li Helepçe jî 10,000 dengê te hebin. Têra kursiyekî dike. Îjar niha hilbijartin tabii bi dawî bûn niha sandûq vebûne hêdî hêdî ji martin çê dibe.
jmartin he negiştine berdesteme emi naha çavim lisere baweke zindî ez dişopînim wextê derket ez bu ara par vedikim divê navberê de em biçin deverên cuda ha tiştê dijî hene şiyariyên provokasyonê hene çi ne mesela belgeyekî giştiye Rojnûsê ez teqekî belgeyekî giştiye Ajansa Nûçiyan ya Rojnûsê têda dibêje eger dengên pedekê kêm bin yan jî di encama hilbijartinan de eger me dît ku pedeke dengan wenda dike provokasyonekî pêk bînin provokasyonekî pêk bînin Qur'an bişewtîne Qur'anê bişewtîne û şewtandina Qur'anê jî bixin stûyê alîgirên PKK mesela ha ev çiqas rast e em nizanin gelo mîta Tirk ev pîlan amade kiriye dixwaze tevliheviyê derbixe û dixin stûyê pedekê mîna ku pedekê dave kirin û mîna ku PKK ev Qur'an şewtan dibe û projê jî jalî pedekî ve hatibe amade kirin ev hemî fitne fesadî dibe ku jalî mîta Tirk ve hatibe amade kirin tiştekî wisa jî heye ama divê em baldar bin em neyne provokasyonan li me nayê li welatê me nayê beriya niha me gotibû mesela hem rêveberên askerî yên Kurdan û hem hunermendan aliyên xwe eşkere kiribûn me gotibû ne rast e şahsiyetên Kurdistanî divê bikaribin di ser partiyan re helwesta nîşan bidin yani di ser partiyan re bin alî negirin ji ber ku ew aydê temamê civaka Kurdin keseyetiyên wekî Şivanperwer yan jî Mazlûm Ebdê ev kes divê yani kîjan alî digirin beyan nekin baştir e sibê du sibê hev dîtin çê dibin û mirov tên rûyê hev baştir e ku mirov netewî bifikre di ser partiyan re xwe nîşan bide baş e rewşên wisa yani ez divê qenaatê de me ama millet ama civak elbet dikare aliyê xwe beyan bike hevan no niha em biçin İstenbolê li wê derê tiştekî çêbiye deqeya dawî ye ez ê car dibikevim biçim cem çavkaniya xwe û bibînim binêrim ka çawa çêbiye ji ber ku ji bo serokatiya Baroya İstenbolê namzetê Kurdan bi ser ket niha Baroya İstenbolê baroyekî pir bi bandor e yani bi tesîr e dikare bandor li temamê Tirkiye bike û bi hezaran parêzer girêdayê vê baroyê ne Komeleya hukuknasên ji bo azadiyê OHD piştgirî dida vî namzetî kî ye ev namzet İbrahim Kamoğlu namzetê Koma Parêzerên ji bo guherînê ye Komeleya hukuknasên ji bo azadiyê OHD piştgirî dida wî piştî ku Kamoğlu bi ser ket endamên OHD derketin duruşme avêtin çi eleqa wî pê heye nizanim ama jin jiyan azadî qêriyan xuya ye piraniya van parêzeran jinin û sloganên weke heq hukuk bilind kirin piştre jî çi kirin li baroyê parêzeran govendên Kurdî gerandin bi destûra we ez lê binêrim ka rewş çawa ye anha ji ber ku em li bendê bûn ku encam werin erê em li bendê bûn ku encam werin eger hatin ez bora par vê bikim hem encamên hilbijartinan hem jî encamên hilbijartinên Baroya Stenbolê hat ez dinêrim ha İstanbul Baroya İstanbolê erê wallah agahiyên ku hatine par vekirin tiştekî guherînekî ciddî xuya nake yê bi ser ketiye parêzerên Kurdan jî destek dane wî firqî ew e baş e
Hevseroke giştiye HDP'ye beri Selahattin Demirtaş ve metna bangi bede seroke giştiye CHP Özgür Özel ku sibe biçe Serdanavi. Evji nuçiye kennuye Özgür Özel seroke CHP biryar da bu biçe Serdana Selahattin Demirtaş le bele kenge bu diyar ne bu. Xuyaye sibe ev biçe hevditine. Hevşaradare Ahmed'e Selçuk Mızraklıcı le aynı girtigi heye ev buyuracı hevditin pek biniş. Bağırdıkım hevditina ku bi siyaset medarên le derve raçê dibe Selahattin Demirtaş û Mızraklı bi hevra diçin wê civînê. Li gorî agahiyên hatine bi destxistin Parêzêrê Demirtaş beriya serdanê pirtûka Arafata duet a îmzekirî û her wiha metneke bangê wê bide özel saat 11'dan de Serdana Demirtaş û Mızraklı ew bike. Sibê saat 11'dan de Özgür Özel diçe Edirne, diçe zindanê. Metnekî bangê heye, tabi bangê de çi digre, Selahattin Demirtaş wê çi bibêje, ew giring e. We goterê, eger we gotibe erê em bidomînin. Di vê navberê de hevanna. Ama gelek pêşketinê xweş çêdibin li rojata navîn, bilahaya we hebe. Mesela yek ji tespîtên girîng ku mîvanê me wê rojê kiribû Remezan Kerîm çi bû? Mesela min jê pirsîbû ku gelo tevgera Kurd yani PKK projeyên Amerîkayê li rojata navîn qebûl kiriye wî bersivekî pir balkêş da min got yê ku proje qebûl kiriye ne PKK ye. Ya rastî Amerîkayê projeyên PKK qebûl kirine weke projeya paradigmaya demokratik ji bo ku milletên neteweyên li heremekî karibin bi hev re bijîn weke li Rojavayê Kurdistanê. Mesela projeya ku li Rojavayê Kurdistanê pêk tê ne ya Amerikayê ye. Amerika tenê qebûl kiriye. Ji aynı proje li heremên din jî eger were pêkanîn tê wê manî ku Amerikayê qebûl kiriye ama qasî ku agahî tên ji me re ev proje niha di lehvatinê de ne. Yani li hev dikin. Ji wextê ku lehvatin çêbû bila kes nebêje کی پروژه کی قبول کرد کفشه که امریکا نورمال پروژه‌یان آماده نکه و تنه قبول دیگه نمونه وی کی هست مثلا امریکا چو عراقی جی چو افغانستانی جی چما پروژه این وکی روجاوی کردستان نبر وندرا چما لوی داری وندکر اجبار کو پروژه این هرمی تونه بود ایجا هوانو یک جی تثبیت اندن جی دولت ترکیه Tayyip Erdoğan AKP vega ve mahkume Öcalan'ın digot mivaneme yani ev mecburun pera lehev varin. Jiber ku geleki dizorê dane li dervey projeyê navına tevî hatine kirin hiştin niha Wezîrê Karê Derve Dewleta Tirkiye Hakan Fidan bu Wezîrê Karê Derve İranê re hevdîtin pêkanî di dawiyê de li gorî xwe ew difikirin ku bi İranê re lehev kirine di tekoşîna li hember YPG'de, PJK'de û her wiha PKK'de لی چقاس راسته چقاس خود خاپینه اوجی در روزین پیشمه ده دیار دبه وزیر کاری در و ایرانی فکر خود بیان نکر لی حکام فیدان دوی قناعت دایه کو وان لحف کریه او جبروپه و تکوشین خود بدومینه اف چی نشان ده نشان مده ده کو پیواجو میواجو تونه لحفاتن تونه سیاست دولت ترکیه لسر خاپاندن کردان پیکاتیه سبه دوسبه اگر جاردن ورن بانک لکردان بکن و ببیجن ام مقرار ده ام لهورن yani jî aştiya nava civakî hemî derewe niha tamamen plan û projeyên xwe yên ji bo têkbirina Kurdan amade dikin bi welatên derdorê re jî dixwazin hevkarî bikin welatên derdorê nemane welatên derdorê dibêjî Sûriye maye İran maye wekî din tu welatê ku destek bide dewleta Tirkiye tune ye İran serî belayê daye imkana ku alîkarî bide Tirkiye tune ye pêdiviya İranê jî bi Kurdan heye İran nikare di vê hengameyê de bigire ber çavan Kurdan ji nû ve ji xwe re bike dijmin İran nikare niha Tirkiye ji ber vekî tenê maye Sûriye Hafız Esad Beşar Esad dibêjim serî wî di belayê de ye ew jî niha li ber ketinê ye belkî welatê xwe biterîkîne êrişên li ser İranê wê bibin para wî jî sibe dusbe Devleta Tirkiye
ev 3-4 sale cihat dike mücadele dike ji bo bikaribe bi rejima Sûriye re li hev were lê rejima Sûriye xwe nêzê Tirkiye nake weke dagirker dibîne şertê wan e pêşî axa me biterikîne paşê em bikaribin bikevin nava diyalogê. Yani hilweşîna ku li Sûriye pêk hat rola Tirkiye têda serekê ye. Herkes dizane. İja rejima Şamê jî vê yekî baş dizane Beşar Esad û hevalbendên xwe. Welhasil hevalbendên Tirkiye nemane gelekî di zorê de ye. Yani bifikirin yek ji welatên Tirkî Azerbaycan jî ne alî girê Tirkiyeyê ye. Ew girêdayê Rusyayê ne anha Rusya tesîra wî gelekî li ser Azerbaycanê û Tirkiye gavekî şaş bavê je pêşî lê digirin. Yani Türkiye mecbur maye xwe bi wan ve girê bide. Wekî din ev ne ku lehev hatine, lehevkirinin ne mecbur maye. Wekî din çare tune ye. Yani bifikirin welatên Avrupa û Amerîka pêşî serê Rusya xistin belayê bi şerê li Ukraynayê re meşgûl kirin. Paşê serê Îranê dixin belayê meşgûl dikin. Ew jî li ber hilweşînê ye. Serê Sûriye xistin belayê bi xwe re mijûl dibe, bi xwe re eleqedar dibe. Dimîne Tirkiye. Tirkiye niha dijirife, dilerize. Em çawa bikin. Ji ber vê yekî ye. Di nava panîkê de xwe da vêje berbextê Kurdan werin ji me re bibêjin em dostin. Qebûl bikin ku dewleta Tirkiye dewleta wê ye jî. Ama bingeh tune ye. Halbuki dewleta Tirkiye kengê dikaribû vê yekî bigota di dema pêvajoya Kobanî de wextê ku Kobanî li hember êrişên Daişê ket zorê dewleta Tirkiye wê demê dikaribû hevkariya xwe nîşan bida bigota ez dewleta Kurdan me û ez ê nehêlim êrişên li ser Kurdan pêk were. Wê demê bawerî dikaribû çê biba. Ama nekir. Piştî wî rabû bajarên Kurdan tev wêran kir, gencên Kurdan, xortên Kurdan, keçên Kurdan kuşt, qetil kir li jêrzemînan tamamen dijminiya xwe beyan kir. Ji ber vê yekê dî baweriya bi Kurdan bi projeyên dewleta Tirkiye tune ye. Anha serê Tirkiye heqeten belayê de ye. Çi bike jî lavê Kurda jî bike îdî Kurd bi dewleta Tirkiye re nakevin nava projeyekî li hember vê konsepta mezin an navnetewî ku avabûna Kurdistanê jî di nav de ye naçin li keleka dewleta Tirkiye cih nagirin nabêjin dewleta Tirkiye dewleta me ye. Kurtuluş Savaşiyê de Nizam Kudderê de ew gotinên klîşe ku di devê xwe de kirine benîşt wana dubare nakin û nabêjin em bi hevrane îşê we me neketiye. Ew pêvajo derbas bû. Êdî em li bendine ku dewleta Tirkiye çawa ku di meseleyên civakî de meseleyên ekonomî de reziya ye têk diçe Kurd êdî awisa li bendêne temaşe dikin ku dewleta Tirkiye têk biçe ji nava xirbeyên dewleta Tirkiye Kurdistanekî çêbibe û milletê Kurd bikaribe azad be bi serê xwe be rêveberiya xwe bi xwe hilbijêre qedera xwe bi xwe tayin bike. Milletê Kurd heq jî dike 101 sal dereng maye ji lozanê vir be. Îja niha mesela Sevrêtê nîqaş kirin ji nûva ser bikeve dewrê. Eger Sevr ji nûva bikeve dewrê tabii ew peymanên berê êdî ne mesele divê mirov venegere 100 sal berê êdî ew derbas bû çû lozan jî derbas bû. Guherîn pêk werin ji ber vê yekî yani panîk guh bidin panîka Tirkiye. Mesela hem behsa pêvajoyê dikin li ser devê Dewlet Bahçelî û hem jî alîkî de planên êrişkirinê amade dikin. Yani êriş li ser Rojava, ser YPG, hevkariye bi Îranê re li hember PJK, li hember YPG çi ye? Xêr e. Yani vê nakokî mirov bibîne baş dibe hevanna. Serokatiya Baroyê jî mühim e. Tabii di nava siyaseta Tirkiye'de elbet mühim e. Ev provokasyonên ku mümkün el Başûrê Kurdistanê pêk werin wan jî li ber çavan bigirin. Wekî din artêşa Tirkiye dagirker û çeteyên wê gundê Fatsa yê ku dikeve rojhilatê bajarê Ên Îsa bi hawanan toparan kirin de encamê de sê zarokên 13 salê yên ku pez diçêrandin li wê derê hatin qetil kirin.
ناوی زاروکی هاتنه قتل کرن جی هیه مسلیت زکی الخدیب مسلیت زکی الخدیب رسول منادی الخدیب فیصل خزی الخدیب وانا هر سیجی جا عینی مالباتی نه جالیه دولت ترکیه و هاتنه قتل کرن tam bebek katiline hakikaten bebek katiline ya priji kurdara gotum bebek katili hakikaten derket hole ku buvan cinayeti ku li Türkiye çetkin xestexaneyin sexte çetkin çewa ketene xwîna bebegan çewa bebeka qatil dikin û bixwe bûn bebek katilî. Hebanno. Çavê em li ser hilbijartina ne ez ji we re pêşkêş dikim baş e? Biborin. Wekî din. Ya cigerxwîn jî hatiye bibîranîn ka cigerxwîn kengî wefat kir gelo? Komeleya çand û lêkolîna ziman Arî ji bo nivîskar helbestvar karê Kurd cigerxwîn li Parka Yilmaz Güney bernameyeke bîranînê li darxist. Şaredar Yeşil Işık jî tevlî bû. Em jî şaîrê xwe cigerxwîn bi rêzdarî bibîrtînin. Ez jî wekî gelek kesan heyranê Yilmaz Güney me ev navê Yilmaz Güney li parkekî hatiye kirin ewsa hat bîra min. Wekî din yani daxuyaniya Mazlûm Abdî heye belkî we bîstiye îcab nake spir dubare bikim Mazlûm Abdî jî bawerî bi projeyên dewleta Tirkiye nayêne ew jî dibêjin em tedbîrê xwe digirin heta niha hewldanên me yên ji bo diyaloga bi rejîma Sûriye re neçûn serî diyalog pêk nehat xwe nêzê me nake ew jî General Mazlûm Abdî di vê çarçovêde daxuyaniyekî daye televizyonekî yani tiştekî pir nû nabêje lê bawerî bi projeyên dewleta Tirkiye nayêne. Ev em dayînin ser ekranê ama hûn fikra we çi ye yani hevkariya dewleta Îranê û Tirkiye ji bo me Kurdan tiştekî nû nine tabî ne nû ye eger hevkariyekî wisa çêbe têda nakokî heye çewa mesela dewletekî weke Tirkiye endamê NATO'ye li cem Amerîkayê normal cih digire li cem dewletên Ewropayê cih digire ew jî li hemer Îranê ne yani endameke NATOyê di kîjan şertan de radibe bi welatekî dijber re dikeve nava hevkariyê bifikir belkî hinceta wan bahane wan ew be ku hevkariya wan tenê li dijî Kurdan e ji Amerîkaya re bêjin ya hevkariya me ya bi Îranê re eleqa wî bi we tune ye em li dijî we şer nakin em tenê li dijî Kurdan şer dikin ew çi rezalet dewletên qerase radibin êriş dikin ser milletekî bê parastin ku tenê mafê xwe yên netewî dixwazin yani ne ehlaq heye li cem wan ne ehlaqê şer heye ne pîvan heye ne hukuk heye ji kerema xwe re min vîdeoyekî amade kiriye bêriya çand rojan Bedrettin Canım Ana Seyda têda da pardon biborin basa ehlaqê şer dike firqiya Kurd Türk û Ereban di dema şer de Kurd çawa tev digerin Türk çawa tev digerin Ereb çawa tev digerin çawa ji ehlaq bê parin di dema şer de yani bifikirin yani rewş ev e hebanno wala nizanim çi hatiye serê min ez hinek li peyamê we binêrim paşê em encamên hilbijartina binêrin erê
ka hûn çi dibêjin. Süleyman Acar ez hema daynim ser ekranê Dewleta Tirk êdî aliyê siyasî aliyê aborî ve li ber têkçûnê ez dibêjim hevalê Süleyman ev jî projeyekî ye. Dewleta Tirkiye ji aliyê ekonomîk ve ji aliyê exlaqê civakî ve ji aliyê siyasî ve têkçûye ev jî projeyekî ye. Niha ji bo ku tu bikaribî di nava dewletekî de guherîn pêkbînî divê tu civakê bînî asteyekî wisa ku li hemberî te serî raneke. Ne? Vatan millet Sakarya heye nijadperestî. Tu di kîjan şertan da dikarî vê nijadperestiyê kêm bikî. Divê tu an feqîr bikî, xizan bikî, birçî bihêlî ku bi derdê xwe re eleqedar bibin. Wextê ku te got em guherîn çê bikin bila bibêjin aman guherîn çê bikin temam. Ama wextê ku têr bin, bextewar bin, li hember guherînê derdikevin. İja ev birçîbûn xeleya li Tirkiye perçekî guhertinê ye ez dibêjim. Hûn çi dibêjin? Ez deqekî hevalno ez tiştekî bikim ji were. Bi nêre ji were çi dikim? Jestek dikim. Hevalên ku bixwazin tevlî bin aha kerem kin werin tevlî bin. Ev lînka ku ez niha ji were dişînim pê lînkê dikî û tê tevlî dibî fikrê xwe beyan dikî. Hem di derbarê vê eşkerebûna plana İsraîlê ya êrişa ser Îranê, hem meseleyê hilbijartinên Başûrê Kurdistanê û hem jî meseleyên giştî. Kî bixwaze tevlî be? Dilşer Xweser çi nivîsandiye erê û tenê bijî tu jî bijî herkes bijî bila bijî. Heyfa wê qirika Malatya ve her hevî mamoste. Mişaş fam nekirine tu dibêje heyfa wê qirikê. Tamam. Süleyman Acar tu dibêjî hevkariya İran û Tirkiye ne mümkün e. Sebebî wî ji me re îzah ke. Muhittin Şeker Malatya ve her hevî. Abdullah Özel Slav iştera Mustafa Koyun erê tu ji wê hatî nava me gelek baş e. Moderatör Mustafa Koyun blokê kiribû bar dikim. Ama paşê rakiriye gelek baş e. Niha rojên pêşiya me rojên germ in xwe hazir kin. Dewleta Tirkiye eger tamamen fehm kir ku bi Kurdara êdî nikare bide bistîne, êdî nikare Kurdan bixapîne, yani nikare Kurdan tevlî projeyê xwe bike di rojên pêşme de, ew ê êrişê ser Rojavayê Kurdistanê bike pêşî. Ew ê êrişên xwe li Başûrê Kurdistanê jî berfirehtir bike, di wê derê de PDK jî dibe hedef ji were bêjim. Çünkü di projeyên Kurdistanê de PDK jî cihî digire. Dewleta Tirk dibe ji bo dewleta Tirkiye PKK, PDK feq nake. Yani bi tu awayî naxwazin cih bidin bi tu awayî naxwazin cih bidin Kurdistanê li Rojda Tenevîn li Mezopotamyayê. Tu çi dibêjî hevalê Selaheddîn? Ha, bafil li pêşe yan Barzanî vê gavê hê heta vê saetê nediyar e. Heta vê saetê nediyar e. Çavê min li ser e. Tim dişopînim. Heta vê saetê jî hê tiştek diyar ne. Hêjîn hat deng sandok tê nejmartin deng tunene. Hevan no.
eğer etçitkim huzanın ez hema ez vê نوچین داوی جوارا بخوریم حتی که انجام هلبجارتنا دیار بو او مهمه نها در روژه وامده پر نوچه هنه دکلن اما پر بالکیش آژانس سامیه مزوپوتامیا هوان نو مثلا او پاسا هفدیتنین لترکیه چه دبن و پر جینادن وان هفدیتنان چما نزانم نها ev ki hatiye berdan gelo Mehmet Zeki Karataş li girtîgeha ewlehiya bilind bi salan hatibû girtin weke yani girtîgehê wekî goristanê pê nasê dike hatiye berdan baş e baş e niha em hinekî berê xwe bidin hilbijartinan ew mihîm e kaz binerim kesek ji we nehatiye kesek ji we were vê derê dikare nîqaşkirî wê hevalekî hat pir xweş hem pirt pirsî hem jî bi xwe xwe îfade kir gelek baş bû niha di derhebarê tejîta li İmralî de xebat dewam dikin ama spor dibêjin çavdêr dibêjin di nava meha pêşiya me de tejît wê rabe tiştekî wisa heye êdî dewleta Tirkiye mecbûr maye dewleta Tirkiye mecbûr e vê meselê rake niha li ser rêya gundê Silêman ê herêma Zêîroa li bakurê bajarê Cesîm ê Derayê li wê derê mayîn teqiyaye mayînekî hatibû çandin hêzên Şamê di nava hêzên Şamê de teqiyaye gelek leşker birîndar bûne hêzên Daişê jî di van rojan de serî radikin ew jî pir balkêş e dewleta Tirkiye hêz û quwet dide wan û çawa dike nizanim wekî din yani di dema dengdanê de zêde tevlihevî problem çê nebû şer pevçûn çê nebû ev tiştekî baş e lêbelê li Helepçê çend binpêkirin çêbûn yani îxlal mesela bikaranîn telefon hate bikaranîn cihazên cuda hatin bikaranîn propaganda hate kirin ev normal li dervey rêzekên hilbijartinê bûn Helepçe deverekî piçûk e mesela tenên di nava sînorên Helepçê de pêncî û nê hezar û sêsed welatiyan dengê xwe bikaranîye Helepçe tenê sê kursî hene sê kursî ancak dikarin ji Helepçê derbikevin Silêmaniyê derdora sî û pênc e tu dibêjî ez xebera dayînim ser ekranan ya encam nehatine encam hîn zûye saeta min a weşanê tam neketiye encaman ew heyf e lê
باور dikim di saetên pêşme de diyar dibe. Hûn dixwazin zaniye çi bikim? Ez ana serê we neîşînim. Daxuyaniyê Qubat Talebanî jî hene, çi dibêje? Qubat Talebanî piştî ku li dibistana Rewşen li Silêmaniyê dengê xwe bi kar anî, ji çapemeniyê re got ez pîrozbahiyê li xelkê Kurdistanê dikim ji bo vê roja pîroz hêvîdarim welatî jî weke çapemeniyê bi germî nêz bibin, çarenûsa xwe diyar bikin. Herêma Kurdistanê 129 pirsgirêkê wê hene. Hêvîdarim welatî deng bidin ji bo rastkirina van pirsgirêkan. Bêguman wê bi dengdana welatiyan hukmranî wê were ser rêya rast dibêje. Talebanê diyar kir ku piştî dengdanê bi dawî bibe encam eşkere bûn ew ê rojekî weke cejn pîroz bikin. Pir bixwe bawer e Qubat Talebanî însanekî helîm e, zimanê wî netûje, ne weke bafil e. Bafil hinek sert e, dijwar e. Ama hevan hûn bixwazin ez xatir ji we bixwazim heta ku hilbijartin kiş bûn yan em çi bikin em bidomînin. Ez xatir ji we bixwazim eger encamê hilbijartina kiş bû ez dîsa werim gel we û ji we re pêşkêş bikim. Vê gavê yek ji we jî nehat vê derê ji bo wî ez hinekî sûç bixim stûyê we pir şîrînin hûn her hebin mala we ava. Eger encam diyar bim saetên pêşme de dîsa derkevim bernameyekê din çêkim. Dem baş, silav rêz.